Li ser wa kesên ku hatîn serbestberdan ji zindanên PYD yek ji wa Ekrem Xelef, endamê Ofîsa Sekreteriya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmoqratî Kurdistan Rojava ji Qamişlo wê bi me re bê dem baş. Birêz Ekrem dem baş, belê dengê te tê me. Belê tu 24 rojan di zindanên PYD de mayî. Gelo tometa te çi bû, çima tu hatî girtin? Birêz Ekrem? Heger deng digihête belê. Belê ez ê pirsa xwe dubare kim, tu 24 rojan di zindanên PYD'ê de mayî girtî, gelo tometa te çi bû û çima tu hatî girtin? Belê vê dawiyê û piştî girtina çend siyasetmedar û serkird li Rojavayê Kurdistanê hin ji wan serbest berdan. Wênhayek bi me re bi yek ji wan Ekrem Xelef. Birêz Ekrem heger dengê min tê te ez ê dîsa pirsa xwe bikim. 24 rojan ez dibêjim tu mayî di zindanên PYD'ê de. 26 roj. 26 rojan bibûre. Di zindanên de tometa te çi bû, çawa tu hatî girtin? Ez berê min li mekteba Îttîhad Telebê Şebab Demokratî li Dêrikê li Kirkêlegê min sekinandin. Belê. Gotin çend pirsin hene me ji te bikin. Asayîşa Qamişlo, me anîna Asayîşa Qamişlo, me anîna zindana Çîtîn cem taxa Hilêliyê. Belê. Min wê dê bêje min girtin. Belê, di zindanên de çawa lîkolîn bi were dihat kirin? Îşkence hebû yan jê yan jê bi kesî kesî fişar li we nedikir, lîkolîn bi bi normalî birêve diçû, çawa bû? Rewş di di zindanê de çawa bû? Me girtin, ez dengê te nakim bes ez ê bêjim çi mir çêbû. Belê, fermo. Me birina Asayîşa Qamişlo roja dî belişên tehqîqê gotin ku çi eleqeta Îttîhad Telebê bi teslîha pêşmerga û tecdîd pêşmerga. Me got em munezemeke sivîl in, em karê me karê ciwana û xwendevana aliyê aliyê telîmê de û dewrata û riyada, musîqa em alemê dielime xorta dielmên perwerde dikin cem xwe bihês û em tiştê li we vê vê rewşa Sûrî de tiştê li we kêm ket medresa we de em cem we em biewdênin. Pêşmerge me got wezareke we heye li Kurdistanê ye ew îxtîsasê ew ê me karê me pêşmerga bi nîne yanî karê me sivîl e bi şekil beht yanî. Yanî tometa we. Xortê xwe dielmên na. Belê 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 fermo. Hewajî me got wa mektebê min ji kere na mektebê min ji Dêrikê heta Efrînê na wa herin sual kin ber xort ne wa herin bêm hatina em dixwazin bielme sîlah ew em dixwazin bine pêşmerga ey min jî kayê çi cewabê ji we bidin. Dûre got ma çima yanî hûn hûn dixwazin îro pêşmerga daxin me got îro rewşa Sûrî rewşeke xirab e bi taybetî bi taybetî Rojava me got Rojava îro mihtac e hûn pêşmerga distê YPKê bigirin û birayê me ne hûn em hevdû ra em di xendeqekê de bin didê didê DAIŞ û menatiqê xwe yê kurdî bihemînin. Belê belê. Di zindanê de teamula wan me re baş bû de yanî na ne xeber îhtîrameke baş me re girtin. Îşkence tune bû. Yanî hûn kirine gelek şaştiya de yek jê gerek hûn ilmê ehleyekî lê xin, munezemayekî lê bixin, gotin ku a rast a ev tişt û û gelek ji wa ê hevşî ereba, Brahîmê ereb û Brahîmê kurd ema ne tek dane min got. Ya hewa ji mutabea qenata we gelekî dikir yewmiyen hin we rewşa va va girtiya neqilan ji me gotin em dixwazin di riya we de hûn rîsalekê bişînin li tev demê û bi taybetî asayîşa inu inu karibin li ser halê wa bisekinin li ser halê wa gelek ji wa mezlûm in. Belê. Gelek ji wa 60 rojê wa çêbûwa, hinek şeş heyvê wa çêbûne hê tehqîq bi wan nekirine. Ku em dixwazin bi riya qenata ard qenateke hêja ye. Belê, gelek spas ji Qamişlo Ekrem Xelef endamê Ofîsa Sekreteriya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmoqratî Kurdistan Rojava. Tu bi me re bû, gelek spas.